doza biratiyet kin, em doza hakkı hukuki khud kin. Eva 100 sale li her çar terçe Kurdistan'e li ser Kurda zulüm dibi. Em jî divên bi îndîz bi vê zulmehane nabe. Gere hûn rûnîn sulh çêkin, aşîtî çêbikin. Kurd îndî rahat bûn. Ji kuştinê, ji mirinê, ji emek û bedelekî kedekî mezin da. Jber wî hûn gere ravên bi Kurda ra sulhê çêbikin. Roj roja sulhê ye. Roj roja yekîtiya gelê xelkê Kurd e. Gere em tev destê xwe bidin hevdû. Gere çawa roja ku êriş birin ser rojava tevê Kurda destê xwe da hevdû li Avrupayê Amerîkayê. Li her çar perçê Kurdistanê çawa yekîtikî mezin çêkirin gere em jî vê yekîtiya mezin çê bikin. Em zanin panos hevekî ji me dilê wî maye, hevekî bi xey de. Vallahi xeyde we jî, dilmayîna we jî hûn di vê noktehanê de gelekî heqîne. Gere em ji îro pêda gelê panosê çi bivêje em li gora wî siyaseta xwe bimeşînin. Ev bajar bajarê Kurda ye. Gere di vî bajarê Kurda da Kurd temsîl bikin. Ew însanê ku xerîbin dijminê Kurdan e gere vî bajarê hanekê ne dengê wan ne heqê wan ne siyaseta wan tinebê. Çünkü vî bajarê hanê pir kedekî mezin, pir emekî mezin dayê. Eşka kî hat derbas bû? Zarê xudan e, emekî mezin dane. Gere em layıkî wê emekê bin. Em zanin û hevekî xeydan dîne ama nêz da ew telafî bibin. Ji ber wî em dibêjin hûn yekîtiya mezin çê bikin. Ew yekîtî xelasiya xelkê Kurd e. Bijî yekîtiya xelkê Kurd, bijî yekîtiya xelkê Kurd û Kurdistanê. Xelkê Kurd bira azad bibe, bira ew jî bi navça xwe, bi zimanê xwe îfade bike. Ji ber wî ev sulha ku nû nava salekî da tê ziman İnşallah rojê pêş da hinek tiştê başê wê çê bibe em jî tevî hevdû ew tiştê baş çê bû em ê derişte wî cî bigirin.